Belê bûyerên ku li Cindirêsê şeva Newrozê rûdayî kargeriyên wê bi taybetî jî helwesta raya giştî ya Kurdistanî di vê derbarê de em li gel Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKSD'ê biaxifin. Ji Qamişlo li gel min e silav bo te kekê Silêman. Kek Silêman ev rûdana Cindirêsê yanê Wijdana gelê Kurdistanê li her çar parçeyên Kurdistanê li derve hejandiye. Gelo wekî enekese ev mijar gava we girtî dest. Helwêsta Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriye di vê derbarê de çi bûye? Spas ji we re û hemû karmendê we re sersaxî ji malbatê şehîda re. Bi rastî bûyerek gelkî xemgîn bû. Ême wek encûman ji roja ewil ji bûyerê de me daxuyaniyek derxist di derengî şevê de me şermeza kir ev bûyera yanî dijî miletê me bi rastî karekî gelekî xerab bû. Nisbet ji ridûd ef'alê ê ku ji etrafê muaredê ew îtîlafê derketin ne di mistewel metlûb de bû bi rastî. Tefsîra wan ji bûyerê re wek ke'nehu du malbat, du kes pevçûnek çêkirine, bi hevdûr şer kirine û netîca wê ev kar bûyî ê me em ne wilo lê dinerin em dibînin karekî munezem bû karekî jêr hatibû pîlankirin ji bo ev ruhê manewî û moralê bilind ê ku miletê Efrînê ketê piştî erdhejê û piştî derbasbûna derbasbûna dezgeha xêrxwaziya Berzanî û piştgêriya wan ji miletê Efrînê re yanî xwestin û vê ruh û nefes û moralê ê ku li cem xelkê Efrînê carek din bikujin. Lê bi rastî em li vê yekê dinerin em dibên îtîlaf ne di mistewel metlûb de bû reda wê mefrûd e kar dibibin û ême wek encûman me da pêşiya xwe em xwe pêşindana bikin li seraserayê Kurdistana Sûrî li hemû bajar û bajarokê Kurdistana Sûrî her wiha li Kurdistanê li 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 Ewropa yanî em berdewam in di xwepêşindanê xwe de şermezakirina van kiryara me Name amade kirine îro me namak radestî UN kir li bajarê Qamişlo. Tê de gelek xal hatine yek jê şermezakirina vê bûyerê wek dibê dadgehkirina van ew vê tenzîma a ku bi vî vî karî rabûyê di mihakimnî adil di bin çavdêriya wek dibê kesnî wek dibê mafnas hiqûqî û ev tenzîm ev yanî fesîl bê senfandin di nav fesailê ê terorê mumarese dikin dijî miletê me. Hedefa wan bi rastî ê me ne nuh li ser me berî ana 2080 de yanî leşkerên nizîmê ew cîhazê wê emnî di şeva Newrozê jî car de sê Mihemed kuştin Li bajarê Qamişlo eyn wilo îhtîfal dikirin bi agirê Newrozê û bi xwînek sar hatin ew kuştin. Îro bûyer xwe xwe nuh dike, îro keno dîrok xwe nuh dike. Tê xuyanîkirin ev kesana. Baş e kekê kekê Silêman helwesta we çi dibe? Kekê Silêman niha Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê Rêzê li nirxên Kurdan jî nagire. Ev bûyera ku çêbûye bûyerekî bi navekî din bi nav dike, bi navekî din pênase dike. Weke ENKS dê helwesta we çi bê girêdayî vê yekê gelo hûn ê tenê bi şermezarkirina helwesta Îtilafê bimînin yan karvedanên berferehtir jî hûn ê nîşan bidin? Na ê me wek me got em nama îro gavayekê bû me namak da serokê UN yanî me jêr şand her wiha wê name bên şandin ji gelek dewleta re wê namak bê şandin ji îtîlafê re gol ber mesûliyatê xwe bisekine ku karibe yanî tiştekî bike derheqê vê tenzîm ew vê vê. Vê fesîlê ê ge îro di nav îtîlafê de mixabin fesailên îrhabî di nav îtîlafê de kar dikin û terorê dijî miletê me bi kar tînin ev e nema qîma me tê. Me ji wan xwestiye bi nefsil weqt ji tirka jî em dixwazin û divê ev leşker derkevin ji dervî bajara daxwazê xelkê Efrînê ne. Yanî ev fesail divê derkevin ji dervî bajar û bajarok û gundên devera Efrînê û divê Efrîn îdare bibe ji qîbel îdarak medenî, ji qîbel xelkê Efrînê ê wek divê xwediyê ê resen, xwediyê Efrînê di îdare bibin. Ne çekdar nî em nizanin ji kî derê tên îdara miletê me dikin. Bi rastî jî wek wedî yanî redda xelkê Efrînê, redfi'la wan gelekî tund e. Miletê me di Efrînê di dîwarê tirsê şikenandî ye û rojane wek dibê xwepêşandan û çalakî berdewam in çi li Efrînê be çi li hemû deverê din be. Em me fursak dayî îtîlafê dayî Tirkî goka Wê çi helwesta wan be? Got helwesta wan ne di mustewa metlûb de be wê çaxê yanî di baweriya min de ême wek encûman wê helwestek me hebe em ê li ser vê yekê bisekinin û em ê bê deng nemînin wek çawa anha me gotiye em ê bi çalakiya li li hundir û derve em ê rabin şermeza bikin heqîqeta van fesaila ê got tiştek di Di welatê me de nehiştine, di Efrînê de nehiştine ille întihakat kirine û em dibêjin yanî ji ji dewleta Tirkî re bi îtîbar ew mesûlê ewil e ku hîmayeta medeniyîna bike, hîmayeta xelkê Efrînê bike mixabin bi vî wacibî ranabe em bêvîne ku îat nezer tiştê xwe dibikin ge Berî ana ku muhaseba van fesaila bûma li ser van kiryara û van întîhakatê gehenê, îro bi xwînek sar çar mirovên Kurd ji malbatekê nedihatin wek dibê kuştin bi wilo bi vê rehetiyê û bi vê ew. Kekê Silêman li Herêma Kurdistanê cenabê Serok Berzanî Serokatiya Herêma Kurdistanê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê derbarê de helwestekî gelek giran nîşan dan. Li hemberê vê bûyerê helwesta wan gihişte wê astê ku Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî Mûsa Ehmed Gilî û gazindên Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî gihande Wezîrê Derve yê Tirkiye bi xwe jî. Tirkiye dibêje em şermezar dikin, em vê yekê em bi xwe jî qebûl nakin. Yanî sekna Herêma Kurdistanê gelo wekî enekese hûn çawa dinirxînin û di vê derbarê de danûstandinek bi di asta Kurdistanî de ji aliyê enekese ve tê kirin? Bi rastî helwesta Serok Barzanî, helwesta berpirsên siyasî li Herêma Kurdistanê her tim cihê cihê pesendanê yê, cihê wek dibê spasiyê yê. Her û her Serok Barzanî li pî miletê Kurd sekinî li her çar perçeyê Kurdistanê û me helwesta Serok Barzanî dît wê çaxa ku ku li pêşmerge şandin û Kobanê rêzgar kirin û her wiha di vê erdheja a ku çêbû berî nêzîkî du meha me dî dezgeha xêrxwaziya Barzanî pêşiya yanî hemû dezgehên xêrxwaziyê de bû ku alîkarî şandin Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê cihê spasiyê yê. Û mewqifê ku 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 dan xuyanê kirin îro jî di di derheqê vê bûyerê de jî bi rastî cihê spasiyê ye her tim em vê hêviyê ji wan dikin û ew jî li gor hêviyê miletê xwe ne ê me em mutewaf yanî bi bi wan re jî wek Herêma Kurdistanê berpirsên siyasî ku ew jî bi me re alîkar bin bi rastî heta niha me Tiştek nexwendî û Tirkiye bi rengekî fermî şermeza kirî. Ev bûyer em bêvînê bi rengekî fermî bê şermezakirin û ev yanî fesîl bê dadgehkirin di mehakimnî adil de û bê senfandin di nav fesailê ê ku tîrorê bi kar tînin û wê ev kesana di baweriya min de wê nikaribin sibe di îtîlafê de. Belê spasiya te dikim kekê Silêman Oso ji Qamişlo gel me. Gelek spas.